Dema we xêr û xweşî bê ya Rabbî. Xwedê xweşiyê bidê we tevan. Îro roja çaremîn ji geşta me ya şekiriyê ye. Bi taybetî li ser saxlimiyê em ê bisekinin li ser sihetê. Wek hûn dizanin çi tişta em lê hûr werin yan yan baştir dibê saxlemtir dibê yan baştir dibê yan ku saxlemtir dibê. Şekiriya îro hevokek e. Bi kêmanî çar caran tu yê bixwînî. Di demine cuda de û çiqas zêdetir bê baştir e. Hûn ê kaxizekî biçûk bînin rengê hûn bixwazin û hûn ê vê hevokê binivîsînin. Hevok bi xwe The gift of health is keeping me alive. Elhamdülillah. Yani نعمة الصحة تبقيني حية الحمد لله. عن نعمتا سغلمية من كيف خوشتكي الحمد لله. Îro Ke hevok hûn dixwazin bi çi awayî saz bikin ev li ser we dimîne. Lê hema divê li ser nimeta saxlemiyê bê. Yanî şekiriye li ser nimeta saxlemiyê. Ev e hevok tê binivîsînê. Heger bi qelema an bijin bi pênûsa sor bê baştir e. Ji ber pênûsa sor rengê sor bêhtir Di mejiyê me yê yê hundurî yan yê nehayedar yanî an bijnê el eql el lawa'î ew el batin bêhtir tesbît dike. Rengê sor tesbît dike. Ji ber wê gelek caran rengên sor me bi kar tîne ji bo ew hevok an ew agahî ji bîra yekî neçê. Li vê dê em ê kaxiza xwe bînin çi rengê hûn dixwazin bi çi cûr bê hûn keyfa xwe ne li ser we dimînê. Kaxizê bigire û bi hêlimkêşek kûr û bi hest nenazik bêje. Nimeta sihetê min kêfxweş dike. Elhemdulillah. Nimeta sihetê min kêfxweş dike. Min jîndar dihêlê. Elhemdulillah. Bi rastî dema min ev çêdikir dihisîm Bi nimeta sihetê û min şikra vê nimetê dikir. Şikra Xwedê dikir yê ku ev nimet dayî min. Yanî heger ew kes bi sihet bê yê ku vê şekiriyê dike ya Rabbî Xwedê siheta wî bidomîne li ser lê hem wê siheta wî baştir bibe bi vê şekiriyê. Yan heger em bêjin hinek nexweşî pê re hene ew nexweşî wê siviktir bibin bi hewl û quwet û hêza Xweda. Li vir tu li ser nimetê disekinî. Ji ber ku her mirovek madem dijî dilê wî lê didê tê wê wateyê ku Xwedê nimeta saxlemiyê diyarî wî dike û wê baştir bibe heger şukra wan bihabûnê bidê wê nimetê, bêjê wê nimetê ez bihabûnê didim te, ez dizanim qedrê te digirim, şukra Xwedayê ku tu çêkirî dikim. Ji ber tu sixurandî ji min re ji ber ev kelaxê min saxlem bê û ez karibim bi nama xwe bi bi karê ku ez hatîm afirandin ji bo wê ez ji pê rabim wekî tu dirabê. Ev şêkirî wê saxlemiyê belav bike di hemû kelaxê te de û di demê bê de wê rojine taybet li ser sihetê hebin. Ew roj wê bêhtir em bêjin bi taybetî li ser sihetê bisekinin bêhtir yanî programkirinê xurttir bikin. Ji ber ku kesên tetbîq dikin yan tetbîq kirine gelek ji gelek dermanan dev ji gelek dermanan berdane û yanî wek rêka em bêjin saxlemiyê rêka îlacê îlacek derûnî nefsî çêbûye bi wan re. Ji ber dibêjin koka hemû nexweşiyan ew e derûnî ye, nefsî ye. Ve ev spasdariya ha ev bi em bêjin bi tevahî li ser sihet û saxlemiyê disekinî. Wekî me gotî demê bê de wê hinek rahênanên dî hebin, temrînên dî hebin li ser ser saxlemiyê. Bi rastî ê min bi xwe re yanî em ez dibêjim tecriba xwe ya kesayetî yanî wextê min ev ev şekiriya ha min tetbîq dikir bi rastî gelek hebê serêşê an dermanê ku Dema ez têşa min dixwar nema nema dixwim elhemdulillah şikir ji Xwedê re ser vê nimetê. Fe bi rastî ev rêya şekiriyê gelekî rêka xweş e. Rêka te wekî tu dihisê bi nûrha Xwedayî tu tê şiştin. Ji ber tu hêzê didê erêniyê, tu hêzê didê tiştên baş di jiyana te de bêhtir bibin. Ji ber tu buhabûnê didê wê tiştê. Ev bû ya şekiriya me ya roja çaremîn hêvî dikim. Hûn karibin baş tetbîq bikin. Bes tiştek heye berî ez bi dawî bînim. Ew kaxiz tê daleqînê derekî ku tu bibînê. Yanî ev roj xilas bê jî çiqas tu herê tu bibînê tu hinewkêşekî bistînê û tu bêyî elhemdulillah ev nîmeta sihetê ê ku ez dijîm pê û ez kêfxweş im pê. Şikir, şikir, şikir ji nema ji nimeta sihetê re, ji tecelliya navê Xwedê tê re. Elhemdulillah ya Rabbî ser vê nimetê. Ev bû em gihan dawiyê. Hêvî dikim ya Rabbî ya Rabbî inşallah wê Xwedê Teala saxlemiyê li we teva bibarînê. Înşallah hûn hûn rojên bê Rojên saxlem, rojên şadî bi hezkirin ku hûn karibin bidin teva ku hûn destê destê xwe bigirin û destê teva bigirin ber û şekirê ve. Înşallah dîsa dibêjim ji we hez dikim. Ji nefxa Xwedê di hundirê we teva de hez dikim. Hêvî dikim hûn timî kêfxweş bin û saxlem bin. Bimîn di xêr û xweşiyê de.